لسر هەلوەستا یەکێتیە ئەوروپا لە هەمبەری ڕەوشە کۆلەڕۆژاوای کوردستان و سووریە هەیە بتایبەتیژی ڕێککەفتنەك دنابەرە هەسەدێ و حکوومەتا شامێدە هەیە لێ دوورپێش لەسەر کوبانێ بەردەوامە ڕەوشە مرۆڤاهی وێ دەرێ هەر کۆدوچە خراپتر دەبە ji bo ku em gotûbêjan zêdetir li ser helwesta Yekîtiya Ewropa divê derbarê de bikin ji Brukselê mêvaneke min heye ku Parlamentara Yekîtiya Ewropayê Catherine Langenstein vîdeoya wê tê bîra we hemûyan çawa piştgiriya Kurdan û pêkhateyên din jî li Sûriyê kir di dema êrîşên li ser Kurdan de. Catherine xan tu gelekî bi xêr hatî ez kevxweşim tu mêvana Rûdawê. سپاس ji bo vexwendinê. Gelekî spas. Di dema êrîşên Artêşa Erebiya Sûriyê de li ser Kurdan li Rojavayê Kurdistanê we bi piştgiriya xwe dilê her Kurdekî xweş kir. Dixwazim vê ji te bipirsim yanî çi bû sedem ku bi vî awayî tu vê helwestê nîşan bidî? Yes, to your question. Yeah, thanks for the Belê question. derbarê I've been pirsat to, te de çend sal berê min serdana Bakurê Rojhilatê Sûriyê kir û ez şopandina rewşa Sûriyê û tiştên li ser erdê diqewimin ji salên 2015 û 2016 ve dikim. Dema ku penaberên Sûriyê gihîştin Ewropayê lewma min bala xwe dabû ser vî welatî. Welatekî mezin e û gelek dengên cuda, netewe û xelkên cuda têde hene. Bêguman civaka Kurd, gelê Kurd pêkhateyeke mezin e. Hanover ew bajar e ku ez jê hatime. Hejmareke mezin ji Kurdan li bajarê me hene. Loma dibe ku ev paşxana wê yekê be ku çima ez bala xwe didim ser Sûriyê. Di xula berê de ez di komîteya karûbarên derve de bûm û min serdana Qamişlo kampa Holê kir û li wir peywendiyeke me ya Ewropî bi tiştên li kampa Holê qewimîn heye. Lewma dibe ku peywendî hinekî ev be. In Al-Hol. So maybe that is a bit the connection. Başa. Parlamentoya Ewropayê ji bo rêgirtin li دووبارە دەرکەتنا شەر û êrîşan li ser Rojavayê Kurdistanê û parastina seqamgiriya wê dê çi gavan bavêje? We as European Parliament, we have Em wek Parlamentoya Ewropayê ti deslateke me ya pratikî nîne ku em bibêjin em dikarin amûrên serbazî bişînin an êrîş bikin ser an sizayê bidin welat û navçeyan. Em ew deslata me nîne ew cihê ku deslata me tê de heye ku ew gotûbêjek bû di rûniştina giştî ya dawî de dema ku me gengeşe li ser rewşa Sûriyê kir. Ev e ku pereyê Yekîtiya Ewropayê diçe ku derê. Serokekî nû li Şamê heye û mijûlê pêşxistina deslata xwe ye. Piştî salekê ji gîştina wî bo deslatê niha serok e. Lê em nepişrastin û li wir ew deslata ku me heye ew ê bibe çi bike yan jî kontrol bikin ku ka pereyê Yekîtiya Ewropayê diçe ku derê. Ev jî dikare bandor bike. Ji bo sedemên serbazî an piştgiriya serbazî an tiştekî wisa li vir welatên endam berpirsiyarin. Wate wezîrên derveyên welatên cuda berpirsiyarin. Ew dikarin pêngavan biavêjin an sizayan bidin. Ev tenê ji bo zeralkirina wê yekê ku em wek parlamento dikarin çi bikin. û bêguman hişyarkirin, parastina xelkê, bilindkirina deng û piştgirîkirin û çavdêrkirina serok li Şamê. And have an eye on the president in Damascus. Te got ku hûn nizanin ka şerع vê rêkeftinê ber bi çi arasteyê dibe û hîna nepiştrastin. Wate matirsiya we heye ku cardin şer derkeve û êrîşî ser Kurdan bêkirin? Bi dîtina min pir zelal e ku piştî salekê em nikarin bi rastî baweriyê bi serokê li Şamê bînin. Şer an Colanî tu çi navî lê dikî û em jî pir agahdar in ku ew çawa danûstandinê li gel welatiyên xwe an welatiyên navxwe Sûriyê dike. û ne tenê civaka Kurdî ye, nexwe çi derbarê Durziyan, çi derbarê Xristiyanan û Elewiyan de. Heta niha bi rastî nekariye baweriyê li cem me çê bike.
Ez dubare dibêjim em dikarin wî siza bidin. Duwarê teorîk de eger heye ku em siza bidin û di wê rewşê de wî siza bidin. Ev jî ew egere ku me heye. Bi kesayetiya xwe ez pir nerazî me. Baweriya me peynîne ji ber ku ew qala Sûriyeke giştgir dike. Ew peyveke ku her tim dubare dike. Nexwe bila me razî bike û gelê xwe biparêze û wan nekuje. So convince us and protect your people and don't kill them. ئەگەرا دووبارە سەپاندنا جەزایان هەیە تو دبێژی کار لە سەرڤەیەکێ تێکردن حتى چ قاسی ئەگەرەکە زێدەیە. In theory, that is the possibility we have. Dewarê teorîk de ew eger heye, bêguman em dikarin sizayê kesên diyarkirî bidin, wekû me berê kiriye. Ew amûreke ku di destê me de ye. û niha jî divê ew me razî bike, baweriyê li cem me çê bike. Divê îradeyeke siyasî ji alî wî hebe ji bo anîna aşitiyê ji bo Sûriyê û parastina hemû xelkê. Lê helwesta wî zêdetir dişibe wê yekê ku bibêje, eger hûn ne amade ne bên cem me, ez ê gefê li we bixwim. û ez jî dibêjim ku eger heye ku em wan siza bidin. And I would say we have the possibility to do so. باش پشتی زێدەتری مەهەکێ و تەوی هەفکردن و ڕێکەفتنê هێژی دوورپێش لەسەر باژارێ کوبانê بەردەوامە دەرمان و پێدەویستیên ڕۆژانە پەیدا نابن ژن و zarok di rewşeke xirab dene. Hûn ji vê rewşê agehdarin li Perlemana Yekîtiya Ewropa? We debated it, the situation. Me gotibêj li ser rewşa navçeyên Kurdî yên Sûriyê kir. Bêguman xelkê min li wir heye û ji min re radikînin ku rewş çi qas xirab e. Ez dubare dibêjim, Cenabê Serok, eger bi rastî tu dixwazî aşitiyê bînî holê, Kurdan biparêzî, an belê wê azadiyê bidî wan û ew dixwazin. Li vir ew bange ku em dikin û belê em agahdarî rewşa Kobanî ne jî. And yeah, we are aware of the situation in Kobane. باشە ji bo pabendbûn bil hevkirinê û rakirina dûrpêça li ser Kobanê çima zext li hikûmeta Sûriyê nayê kirin? We are in Europe and Em li Ewropayê ne û li vir em ne bi tenê ne. Hîn Amerîkî bi me re ne, bandora welatê din jî li me heye. Rojhilata navîn pêkhateyeke pir aloz e, an pirsek pir aloz e. Ez dubare dibêjim. Em ji Parlamentoya Ewropayê ve divê derbarê de pir zelalin. Deş Kurdan berdin û azadiyê bidin wan. Eger na em ê çalak bibin û li dijî serok bisekirin, dema ku mijar tê ser dabînkirina alîkarî û darayî, dema ku mijar tê ser nasandinê. û li vir em pir hişyarin divê mijarê de. funding when it comes to recognition, and here we are very aware of. تەگوت هون ئاگەهداری ڕەوشا کوبانێنە ji ber çê yanî weke Perlemantarên Yekîtiya Ewropa piştîvan bû yeran we seredana Rojavayê Kurdistanê nekiriye bi taybetî Kobanê ji bo ku hûn rewşa xirab ya xelkê Kobanê bi çavê xwe bibînin. There was an official visit. Serdaneke fermî ji bo Şamê hebû, wek min got. Ez ne endamê komîteya karûbarên derve me. û pişe bêguman sedema ewlehiyê jî heye. Tu dabînî ku rewşa li ser erdê zehmet e û bi rastî ji bo biyaniyan an ji bo xelkên neewle ye. Lewma ew tişteke ku divê em li ber çavan bigirin. Lê wek min got, li ser erdê peywendiya min bi xelkê re heye. Ne tenê ezim. Bêguman ev bangeke ji bo hemûyan ku çavê wan li ser be. Lê em şandeke Kurdî li parlamentoyê heye ne û ew serdana me dikin. Di peywendiyê de ne û li gel xelkê li ser erdê. Are in contact with the people on the ground. Ti sozek bi şanda weya ku seredana Dîmeşqê kiriye yan jî ev peywendiyê we yê berdewam li gel hikûmeta Sûriyê to sozek ji bo rakirina dûrpêça li ser Kobanê heye? Berpirsan bi rastî ti soz nedan me. Eger soza tiştekî jî bidin, ez dixwazim bibînim. Ez dixwazim belgeya min hebe ku bi rastî wê dikin. Tu dikarî girebestan îmze bikî. Tu dikarî îmzaya xwe deynê bin rûpelekê an ser rûpelekê. Lê ez dubare dibêjim.
جناب سروک از نگیشتمه باوریه دوید توان آزاد بکی آن دوید توان بینی آن ری آنج بدیوان آزادیه کرد خودی ناسنامه خونه داخوازه وان پر زلالن ولور اگر شر براستی و نکه بریار آن براستی پینگا وانج بوان ناویجه و دمه ام جینا گجن و باوریه کو وی کاری دکه then we are not convinced to do that he's doing it. باشه بباوریه که تبی امزکرنا رکفتنا دنابرا حکومت و حسدیده هون وکا یکیتیا اوروپا دکارون رولا گرانتور بلیزنج بو جیب جی کرنا وی رکفتنه؟ Thanks for the good question. What kind of role can we play from the European side? Yes. سپاس جبو پرساته باش ام دکارن چاوا رولکی جالی اوروپی و بلیزن بله ام دکارن ببن هف باشکی به آلی دماکو ام بحثا دوباره آوا کرن و نوجن کرنا سوریه دکن و ام لورن دماکو بحثا آلی کاری پشگیری کرن دوباره آوا کرنا ولا تکیته کرن لسر آستین جدا ازمونا مل اوروپای هیا دماکو سیستمک تی گوهرتن به تایبتی الالمانیای لو ما دیسا ام دکارن جالی اوروپی و زانیارین خواه پیوندین خواه پیشکش بکن و ام دکارن رولک دیپلوماسی بلیزن و وی جوک در فتکی دبینن لیلور دوی شام قبول بکا لی اف او پیش نیاز و اگرکو مهیا لی بله But that is the offer and the possibility we have, yeah. لسر وان بمپیکرنن کو در حق کردان ده هاتیه کرن هون آگه دارن کشتنا خلکی سیویل گرتنا وان وکا دیل جالية ارتشا عربية سوريا و آگهیه والسرویه که هنه اگر هبن هلوستا وچیه Yeah, of course, human rights violation is a crime. بله بگومان بمپیکرنا ما فین مروف تاوانه و دوی خلق داویه ده بچن دادگه ام براستی نکارن خلقی بینن دادگه لی افتیشتکه که دوی سروک بکه دوی او براستی ما بگینوی باوریه که دما بحثا تندو تجیه کم کجیه کشتنان تیکرن که ریخسنا لیبورین یا ناف دولتی و نتوین یک بوی بری راپورت سردانه دما که اول سویدای قومی و خلق سویدای جی ده همان روشه ده وی دمه دوی تو خلق بینی دادگه و او تشتکو از دخوازم جی سروک شهر ببینم دماکو مجارتی سرویه که و دوی او اوروپیان قانع بکه باشه گلکی سپاسیاتت کم جا بروکسله برایز کاترین لانگن سایپن کو پارلمانتارا یکیتیا اوروپایه تو میوانامون بوی تو گلکی بخیر هاتی عزیز سپاس